هەلبژارتنên pêşwext yên got li Tirkiyeyê hatin eldarxistin diyekên mijdarê de ew li gorî pîlanên Partiya AKP hatine. Godencama wan de rêjeyeke çêtir ji helbjartinên heftê Hezîranê bi dest xist. Êdî AKP bi tena serê xwe dikare hikûmetekê çê bike. Lê gelo ta çi radeyê ew dikare siyaseta xwe ya derve li ser Sûriyê berdewam bike. سەرکەوتنا حکوومەتە AKP و بێ خودی بریار و حکوومەتێکێکی بێمەکە باندۆرەکە وێ گەلکی نە باش بێ لەسەر مەسەلا ڕۆژئاوالی ئەمە وێ ت باندۆراوێ نەبێژ بگۆ نها هێز ئەو دەولەت ناونەتەوی هێزن مەزن کەتنە مژارە سووریدا و وێ خاستان ڕۆژئاوادا هەژۆلۆژی بهتر ئەدبێم وێ دریا هەفپەیوینا دەبێ درا پەیمانە دەبێ وێ تێکلیەمە پەورە فێریە دەبن. Gelek metirsî têne kirin got hikûmeta Erdogan careke din vegere siyaseta xwe bi dijatiya Herêma Kurdî li Bakurê Sûriyayê û piştgiriya hêzên radîkal û yên terorîst û di serî de rêxistina Daişê. Her wiha gefên wê bi lêxistina çi projeyên Kurdî di Rojavayê Kurdistanê de. PYD hevalbendê Amerîkaya wê tu carî nikarbin kevna berberiyekê Amerîka re lê ev tesîda dibû berî hilbijartina û bû ji bo ku karibin deng nabistên waz dibêjim hevalbendên PYD Amerîka û civata navnetewî jî zanîbûn vî tiştî ji ber lo jî tu reddetfe'l dijî hikûmeta Tirkiyê netkirin lê îro roj wextê tesîd bê wê reddetfe'lek hebe û ev tişt çê nabe bi nêrînan da. Bêguman bandora herî mezin li ser krîza Sûriyê ew ji hêla hikûmeta Tirkiyeyê. Nemaze hemberî projeya rêveberiya xweser ya demokratîk li Rojavayê Kurdistanê. Cabê hilbijartinê Bakurê Kurdistanê bandorayîna Rojavayê Kurdistanê heye ji ber têkeliyên ew girêdandinekî xuyayî bi Partiya HDP û PYD heye bêjin nebêje lê tevî wilo jiyan bêjin wê dîs ittifaqiyat çê bibin çil vê de diriya Rojavayê Kurdistanê ew Bakurê Kurdistanê ve yani tesîrkî mubaşir belkî Rojavayê Kurdistanê nebe ji ber got tim wê ittifaqiyat hebin çil Partiya Karkerê Kurdistanê ew PYD li vir de. Nêrînên cuda dibêjin got bi serketina AKP ew ê bi awayekî neyînî li ser krîza Sûriyê û Herêma Kurdî vegere. Lê di dawiyê de pirsa herî balkêş dimîne. Gelo hikûmeta Erdogan ew ê berdewam be bi gefên xwe li ser çi destkeftiyên Kurdî li Sûriyayê an jî tenê ew bo helbijartinan bûn êdî ew ê rûpeleke nû bi Kurdan re veke. Nûbar İsmaîl, NRT, Qamişlo.